Zaxo Akrê û Zanistên Kirdarî Rêveberiya Tenduristî û Selametî bi hemahengî digel Rêveberiya Saxlemî ya Akrê em rabûne bi encamdana hewaka vaksîna werzî ji bo mamosta, qutabî û fermanberên Zanko Akrê. Helbet ev bi wê çendê ye da ku keş û hewayekê saxlem bo zanka me em çêbikeyn ve qutabiyên me, mamosta û fermanberên me dûr bin ji her nexweşiyeke werzî. Çenda giring e ew ev vaksîne bo karmend û mamosta û qutabiyan? Teban em nukê yê wê fetrê de fetrê gorîna keşûhewayê lewma hindek vayrûsê têne ku hindek nesaxiyê tên dem û dem zor bûne di nav xelkê me de nav civakê de nav zanka me de lewma me me ev ev hewa vaksînê encam da da ku qutabî mamostayê me parastî bin. Ve tu dizanî ji em li cihekî giştî bi qelebalixêka zor re hey bi hebûna mamosta fermanber e lewma me pê baş be em vê hewa vaksînê encam bidin.